Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kewe cane Zozan kewe kirewaşa lele zozan lele zozan Zozan kewe kirewaşa lele zozan kewe cane Raf be raf çikan lele zozan lele zozan Raf be raf çikan lele zozan kewe cane Mesela büyük qizan lele zozan lele zozan Mesela büyük qizan lele zozan kewe cane Zozan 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 lele zozan lele zozan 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 lele zozan kewe cane Em piçûk bîn dapîra me zehf hez ji wê stranê dikir. Dema me bi xwe dileyîst pîra min digotê bi xwe strana zozan bêjin. Min sürekli pirs pîra xwe dikir, min dotê ka ev çi stran e. Ew ê jî dotê wekî zamanekî em çûne zoman me kûn vedigirtin ew strana me sürekli ya zozan me ser zozanan gotiye. Min zehf hez ji wê stranê dikir. Me ew stran bi xwe ji pîra xwe girtiye. Ez gelek pê kêfxweş bûm wekî ez bêjim jî. Ema vê gavê ez piçike heyecanlî me qusûra min zê nedenê. Navê min Leyla, paşnavê min Büyük e. Ez şaxê da mez Xwedê da me ez şaxê da mezin bûme, min şaxê da mêr kiriye. Min zehf piçûk mêr kir. Ez 14 saliyê de hame nîşankirin. 15 saliyê de ez bîme büyük. 16 saliyê de ez bîme dayîk. Tam sih saliyê de ez bîme pîr. Vê gavê pênc zarokê min hene, pênc jî neviyê min hene. Û ez gelek pê kêfxweş im jî. Zamanekê ne ne niha êdî niha ciwanê niha gencê niha ne yê zamanê me de eve sih sala min mêr kiriye. Ve sih salan de mesela dema du jin gel yê hamle bana digune yê du hemla te kur bîte ya min kiç bîte em dê dene yê du. Yani ne digune ew ka bêne dinyayê dê yê du hez bikin yê du hez nakin. Dema ta ne dinyayê digune la ve Xwedê gel yê dane êk qîze êk kure dê bi ne bêşî ketmesî em bivê nevê te em dê denê. Ya min jî tiştekê welê bî. Ez zehf piçûk bîm. Mala babê mala birayê pîra min çi kesê wan çi nebî. Pîra min gotê dê tu vide biraz gote babê min tu vide biraz dayê min pêşa min. Babê min dey nedikir, babê min hez dikir ema diya min hez nedikir. Diya min digotê qîza min piçûk e ne ya mêran e. Ez guneha wê nakem ez dayê xwe. Dayika min sê şev sê rojan rojî ser yê girt û te ez ez nadem. Wekî pîra min kire wesiyet gote ez bimirim hûn dê vê qîskê de ne birazayê min mala birayê min xirab ye. Hûn dê de ne birazayê min babê min ser gotina da xwe ez dame kurxalê xwe. Diya min sê şev sê rojan wekî nan nexwar ez gelek pê xemgîn bîm min nedizanî ka bû çi diya min nan nexwate. Ê ez piçûk bîm min hin fahm nedikir. Ca ez wekî hatin dê nîşana min danin. Gustîlkeyê xistine tulya min ez jî çûme ber tanûrê nan dipatin jin bira min wan. Pirs min kir ez jî kenîm çûme lalû wan min jî wite berê xwe danê xalû gustîl kiriye tulya min de. Wekî min gustîl bir nîşa jin bira xwe wan de min fahm nedikir yanî ez dame mêr. Min jî bir jin bira min diya min gote ez ê xwe bavêjime tanûrê. Hîn çan we qîza min daye we gustîl kiriye tuliyê de qîza min hatiye nav gel jin bira xwe wan bêştê xalê min bû min gustîlkekî nandiye. Hin qeder bêfahm e ez nadem. Ez salek hêla me nîşanlî wekî ez salek ma me nîşanlî paşê ez birim. Ez zehf piçûk bîm min ji xwe mêrkirin nedizanî jî. Kul û derdan en me axirê qetan heta îro niha pênc piçûkê min hene, pênc jî neviyê min hene. Ez gelek pê kêfxweş im. Ku eyamê min mêr kir ez çûme Îzmîrê. Ez sê salan mame wêrê. Em vê gavê şaxê de jiyana xwe dikin. Ji xwe em şaxî ne. Ez şaxê de mezin bîme. Piştê hinga eyamê me mala xwe înan de liye şaxê me çi reheti nedît. Çunkî ez zehf piçûk bîm, piçûkê me hebîn. Mehê carek, mehê du car mala me tavêne ser mala me, mala me arame dikirin, em perîşan dikirin. Piçûkê min hûrik bîn destê min dabûn. Me zehf zor zehmetî dikêşandin. Em mane bêxwedan. Rojekê em ew heşt meh bû hevalê min girtibûn. Me nedizanî kî ji hefsê de ne kî derê ye me nedizanî. Ez jî zehf piçûk bûm. Du piçûkê min hebûn êk bi destê û min girt ê jî qundaxkê de ber milê min bû. Gunê wela ve hevalê te hat dê bibene hefşta Mûşê geleke tu bê bibîne. Min jî bebeka xwe da ber milê xwe ê jî destê wê girt ez bo adliyê çûm. Panzer hatin min jî xwe da pêşiya panzerê. Min xwe da pêşiya panzerê min jî gotê hûn pêl min neken min her du piçûkê min nekujin hûn hevalê min naben. Çunkî ez neşêm xwe û piçûkê xwe ve xwe dan kem. Wekî we min we got zehf zora me wê çû gotê dê tu pêl van gote şofêr kê gotê dê tu pêlê ke van her du zarokan vêjin kê pestîl ke ezmîşke biçe şofêr jî gotê her du piçû destan ne neşêm bikujim ez ê çan pêlê kem. Eskerekê gotê yanî ezmanê tirkî gotê zivre ereba me danînin ereba sêfîl danin. Ez çûme zivirî min bebeka xwe hêlande ber panzerê, ez zivirî me ereba sêfîl, min got ez divêm havalê xwe bibînim. Havalê min xwe min nas nekir. Hind qeder rihê wi, pirça wi, xwîn, hemû têkiliyê bibî min havalê xwe nas nekir. Wekî eyamê sexera wan birin gotê bila bête, sadece min havalê xwe saetê ve nas kir. Wiha dest xwe da ber çavê xwe, saetê ser destê xwe paşê min havalê xwe nas kir. Birin heşt mehan hêlana hefsa Mûşê de. Vêca me zehf zor zehmetî kêşane me. Yanî yaşê xwe yê piçûkahiyê ve heta îro me zehf zoratî dîtiye, me zehf ezab dîtiye. Yanî çi guneha me jî çi nebî sadece zanîn ez zanim ezaba me kêşewe em kurd bî. Heke çi me çawa me çi nebî me çi nekiribî em mala xwe de bî me digotê em kurd in. Xwedê em kurd dane em ev însanê hene me heqaret ew qebûl nedikirin. We me ezabi dît. Me çi rojê me xweşihi derbaz nebîn. Em pê em pênc birayê min hene, em sê xwîşk in. Niha vê gavê her pênc birayê min yê di hefsê de ne. Yani malbat xirab bî, malbat xilas bî, çi malbat nema. Me ser malbatê jî zehf zor zehmetî dît. Dayika me aqilê xwe avêt. Babê min aqilê xwe avêt. Babê min çû rehma Xwedê qehrê ewladê xwe da, vê gavê dayika me aqilê xwe avêtiye yê Stenbûl e çi kesî nas nakete. Ema sadece ez dema diçim ez dikeme gazî dayika xwe dema min fitkurî dibêjte min kanê ew. Yanî ez dizanim pirsa piçûkê xwe diket. Ca çi hatiye serê me? Seb kurdîtiya me hatiye serê me. Yanî ne ku ez tinê ne ku malbata min tinê wesane. Şaxê de belkî min sedan malbat wesane. Yanî vi derdi de zehf in. Yê em nas dikin, yê mirovê me, yê axrabayê me, cînarê me, hevalê me. Zehf malbatê wesa dilbirîn hene. Me zehf kulê giran dîtine. Belkî yaşê me piçû bîte ema me zehf dît. Dewletê zehf înan da serê me. Em mesela em dîsa xwe ser lingan digirin, em dîsa dayîk in, em dîsa dilxwaz in. Xwedê me navê te çi kes jî yanî ya me dîti me navê kesayî dî bibînî. Em bêjin me dît bila kesayî nebînî te. Em heta vê derê hene bila derdê me dîti bila kes nebîne. Em bêjin babê me aqilê xwe avêt mir, dayika me niha aqilê xwe avêtiye. Em bêjin bila dayikê kesê we lê neyit, babê kesê we lê neyit. Bila xweşikî derbas bîte. Dîsa em liye bûn, mala xezûrê me Îzmîrê bûn. Em çûne wêrê. Min neçiya ez wêrê xwe xudan kem çunkî ez liye mezin bibîm, ez piçûk bîm, min jiyana min wêrê neçêdibî. Ez şev roj bû liye digirîm. Min dotê illa hûn dê min bene memleket, hûn dê min bene Wanê. Ez seba seba min hevalê min malê xwe înan de liye şaxê, hevalê min jî liye şaxê ye. Hema ew çend sal bî Îzmîrê bî. Em dîsa zivirîne liye şaxê ve. Belê zemanek niha ne niha kî ne yastax em çûn. Em çûn niha kî ne yastax niha nahêlin. Wekî bihêlin dîsa em diçin. Mesela dîsa niha du sê gund çine zozanan. Yanî şaxê de du sê gund diçin. Hemû kes naçîti çunkî kî ne yastax nahêlin biçin. Wekî bihêlin dê biçin. Yanî zemanekê her malekê em bêjin du sê hes pêstirê wan hebîn. Yanî çawa niha her malekê du sê erebeyan hene, hingav her malekê du sê hespê wan hêstirê wan hebîn, malê xwe bar dikirin, çûna zozanan, her malekê 300 400 pazê wan hebî, pazê xwe didûtin, pê xwarinê xwe çêdikirin, rûnê xwe çêdikirin, soxetana xwe çêdikirin, bi tûnê xwarina wan jiyana wan ser heywan bî. Piştî ew bî yastax zûme dane rakirin, ekim xilas bî ne çêkirin. Zehf zor zehmetî bîye. Bo miletê jî zehf zor ketiye. Zemanekê zûme hebîn, zûme xweş bîn. Pincarê xwe berhev dikirin. Xwarina xwe, pê xwarinê xwe, mastê xwe, rûnê xwe heme zûman tînandin. Ê niha ew çi nîne heme ketiye ser pûşetê dikanan. Hatina êvar êvar malxê malê bêt pûşetek înan baş e ne înan jî çi ne. Xwedê em dayik in tabî kî em şeveqê radibin pêşiyê karê xwarina xwe ya zarokê xwe dikin. Sertêşta wan dene wan xwarina wan dene wan çine îşê xwe öğrencî hebin çine meyteba xwe yê di çine îşê xwe karê xwe. Em jî xwarina xwe dan danin çê dikin em dayî mal danin yanî karê me yê xebatan mesela çi nîne. Tu çend betal jî bi dema te karê xwe yê malê xilas kir dê tu rî nixwarê karek dî derve nîne. Yanî wekî karek dî derve hebî te bitûnê yanî dayîkan jî hemû dê biçin û karê bi xwe derve bibînin ema ew kar nîne. Heke karê mal da xwarinay hate çêkirin mal temîzkirinay hate kirin zarokê xwe xweyî bibin ew e. Dengbêjî zemanekê mesela sazekî bû çi nebû. Yanî dayikê me, pîrê me yanî dengê xwe dawet dikirin, bûk tînandin. Me em jî wan hûre bîn. Yanî dema çûbana bûkekê sê şev sê rojan dengbêjî dikirin. Dayikan zilaman tey de dengbêjî dikirin. Cihê wan ayrî yê wan ayrî dengbêjî dikirin. Em jî wan dayikê xwe, pîrê xwe wan hûre bîne. Dawetê berê gelek xweş bûn. Mesela rojekê diçûn mana mala bavê bûkê bûka xwe dixemilandin, hêstiran sar dikirin, hespan sar dikirin, berbûk dikene pê bûkê. Du rojan, sê rojan paşê dawetê xwe xilas dikirin. Dawetê şibin niha nebîn, yê hingav gelek xweş bîn. Yanî dengbêjiya hingav çar liban digotin, dudiyan digot, dudiyan vedigirt. Piştê hingav dema dayî biba ew kar ketiban du lib dî digotin. Ê niha ne, niha mesela êdî kêfa niha dawetê niha nemaye. Heme bûye ser sazekî bûye kêfoyê şibiya berê çinû ne. Çare deng bêwêj nawarînê bêwêje wen çare deng bêj ay nawarînê bêwêje wen Yeov kehele ay xewenayê bêwêje wen Yeov kehele ay xewenayê bêwêje wen Dê negirî hava valê gawarî wî Dê negirî hava valê gawarî wî Payîze hay mewe hewet bawarî wî Payîze hay mewe hewet bawarî wî Tij gulan hay guwelekê sawarî wî Tij gulan hay guwelekê sawarî wî. Xanî ke hay me we ser lê şewişto va Ge hay me we ser lê şewişto Şew sahabîn hay şiwînê her me weşto Şew sahabîn hay şiwînê her me weşto Dayikê hay xwe weşînê xwe weşto Dayikê hay xwe weşînê xwe weşto Xanîkê hay bewar vê belawayê wê wava Gê hay bewar vê belawayê wê Ji te ya dawa gezernawayê wê Ji te ya dawa gezernawayê wê Xanîkê hay bawa bawan dewê rewa wava Gê hay bawa bawan dewê rewa Îşava hay rawa zewê tewê rewa Îşava hay rawa zewê tewê rewa Sibehî hay awa xera xewê rewa Sibehî hay awa xera xewê rewa Narînê hay away şê hay away şê wê delo lê hay away şê hay away şê wê Êwaz guhelem hay te we be we newaf şê wê Waz guhelem hay te we be we newaf şê wê Tu gulekê hay bawa vêje me wer şê wê Tu gulekê hay bawa vêje me wer şê wê Narînê hay nawarê hay nawarê wê delo lê hay nawarê hay nawarê wê. Gotinê me bo dayikê Kurd hemiyan jî heye. Yanî em hemî jî dayik in, em hemî jî dilkul in. Yanî yê dayik bîte, ewladê wi hebîte, kula wi jî heye. Yanî me hemiyan jî divê te ewladê me xweşikahî derbas kete. Wekî ev dayik heme rabin bêjin em nerîne xaniyê xwe de îro hevalê me veya xwe cînarê me axrabayê me yanî aciya mezin dîtiye ez xwe nedeme palive bila ez nebînim. Tiştey we nîne. Îro min dîtiye dê sibê ew jî bibînin. Daxwaziya min bi tûnê dayikê yanî yê dinyayê hemiyê. Dayik dayik e ferq nake. Bila bi tûnê dayikan hemiyan rabin wekî dinyayekê xweşikahî bivên ve xwe Tirkiyeyê xweşikahî bivên, Kurdistanê xweşikahî bivên. Dê hemî jî rabine ser lingan. Dê bêjin êdî bes e û ma heta kengê em dê mîne bin vê bindestiyê de û bin vê zulmê de, bin vê heqaretê de. Em bêjin êdî bes e, ma heta kengê em dê wiha bin. Û êka dîtir jî mesela gerçekten jin zehf guneh e. Çand jin guneh e? Yanî em bêjin dema niha dewetayê çêbîte ew dayik deh cihan de xwe vedişêrîte. Bila ev zala min nebînîte, bila ve dengê min seh nekete. Yanî bila ez strana nebêjim, dê mêrê min seh kete, dê kurê min seh ket, dê bavê min seh kete. Em dê aciz bin, dê huzûrsizî çêbîte. Ev e yanî ew e ke ez xwe her her em vê dibînin ber çavê xwe. Yanî bû hindê tengavahi zehf çêdibîte geleke çi dayik jî yanî xwedê dengê dayî te wi dengê ne hevceya tu veşêrê. Nêrî yo nêrî wî yo nêrî yo nêrî yo nêrî yo nêrî wî yo tu heywanekî vî yo nêrî û bîsten bîwîstewen nêrî yo nêrî yo Nêrî û bîsten bîwîstewen tu heywanekî vî yo. Der dolan leyî wîstewen nêrîyo nêrîyo Der dolan leyî wîstewen tu heywanekî vîyo Nêriyê gel bizinê wê nêrîyo nêrîyo Nêriyê gel bizinê wê tu heywanekî vîyo.